Ewa bêhna wan nexweş e yanî xelkek bêzar. Ne yê hey ew bêhnê nokat. Xidonê dewarî qewî bêlî nokat bes ew ê cîranê çi jo dewar xidon nekirin bêlê lê diket. Xwedî rastî ma cihekê rastî te divêt yê dewaro bes cihê dewaro de cihekê taybet bît wextê ku em dijne ro tewlînin yanî girê den bila cihekê taybet bît wekî dîke no bajarî hêstir û dewar yanî tiştekî ne maqûl e. Di pîsiyê ket xwedonê dewarî dest nade te pîsiya wê. Li vîyo keno sêrî belke du roj û sê roj ew pîsî wê dê bên çi te xelkî. Jo lêre me yanî dawakorîn cihekî bû tertîb kin her kesekî bît ez bim tu bî kî bît cihê dewera te bî taybet bît. Ne nov mola do bît nov mola bîta era erawan û filon bît ne bilo we to bît cihekî taybet ku bê neşte cîrana neşte kesekî neyê te bajarê. Xwedî hest bin moyîn e hêstir in ker in ev tişte ne. Ewa bêhna wan nexweş e yanî xelkek bêzar. Ne yê hey ew bêhnê lî nokat. Xidonê dewarî qewî bêlî nokat bes ew ê cîranê çi jo dewar xidon nekirin bêlê lê diket. Yanî xwe bêhna li wir çû ew ew xwe bêhnê lê nokat bes xidonê dewarî bêlî nokat yê dike bêhnê lê dikin belê. Çareser çi ye daxwaziya hingû çi ye li kê ye? Xwedê çareser ew xwe rastî te divêt. Cihekî min gote de cihekî taybet bêt, derveyî bajarî bêt. Mesela bene li menteqa çiyayî erekî çikulekî bît, şikeftekî bît mumkin e tê de ew çêtir e nav mala de bît.